اف گوندê qubur garajna ye yek ji gundên bajarê Tiltemirê ve ye. Di navbera Tiltemir û navçeya Zirganê de ye. Ev gund ji şêniyan bi temamî hatiye valakirin ji ber êrişên dagirkeriya Tirkiyeyên bê serûber. Malên şêniyan tev de hatine wêrankirin. Di encamê de ji mizgeft heta bigê dibistan saziyên xizmetê ku ji bo vî gundî xizmet dikirin tev de hatine helweşandin. Li kêleka wê jî mal li ser malê nemaye. Binerin bi derbeyên giran li vî gundî de ne bi çekên giran êrişî gundên di navbera navçeya Zirgan û Tiltemirê dikirin binerin. Şixwe wek Ronahî TV ev demeke ku em gundên di navbera navçeya Zirgan û Tiltemirê de yên ku ji ber êrişên dagirkeriya Tirkiyeyê hatine wêrankirin, em wek belge ji raya giştî re radgihînin ku dagirkeriya Tirkiye di nava 6 salên derbasbûyî de zêdetirî 24 gundên navçeya Zirgan û Tiltemirê bi temamî wêran kirine. Hem dibistan hem saziyên xizmetê hem jî malên sêvîlan bi temamî helweşandine. Yani gundê ku bi temamî hatine wêrankirin gundê Dirdara ye, Babirxêrê ye, gundê Erebxan e, Tillê Werd e, Dede Ebdal e, Mişirfê û Esediyê hema bêjin bi temamî hatine wêrankirin. Ev jî gundê ku li pêşiya we gundê qubur Qarajna ye, yek ji gundên ku ew jî bi temamî mal hatine wêrankirin.